Belê hevalê delal îro heftê meha Aralıqê ye 2021 da Hacî Mihemed Elî li Denizliyê bi evîndarî kilamekî bi dilek şewat ji min re got. Ê min jî dilê min şewitî min got bisene ez jî li qarşê mamosteyê xwe yê delal dengbêjê şirîn li ser zar û zimanê kurdiyê xweşik ku kilamê xweş têne gotinê ez jî jê re tiştekî bişînim bira here welatê wî. Belê selam û rêzê miştera tu her hebî özellikle kilama hanê xatire miştera şand ev li ser te û li ser gundê te hate gotinê ez ji te dixwazim kî ku eva li ba te bimîne tu dikarî ji hevalê xwe re jî Mesela bişînî, bira ev jî li dinyayê bimîne. Ew ê kilam ser wan hatine çêkirinê tîja ji min û te çêtir nîne. Eva jî selam û rêzê min ji bira heta Denizliyê bira ji te û civat û cimaetê te re be. Her bêjî her hebî.